Di berdewamiya şer û krîza ku di Sûriyê de hate encamdan piştî şoreşa Sûriyê û durustbûna grûpên çekdar di nav wan de yên tundrew, hejmarek mezin ji rêxistinên navdewletî û herêmiyên mirovî, alîkarî û roleka berçav di alîkariyên mirovî û bizîşkî de ji welatiyên Sûriyê re hebû. Qelenekî pir buha jî di encamê de dan. Ji wan jî xaça sora navdewletî bû. Xaça sora navdewletî banga diyarkirina cih û çarenivîsa sê karmandên xwe ku li Sûriyê hatibûne binçavkirin dike. Xaça sora navdewletî roja yekşemê daxuyaniyek belav kir. Têde banga diyarkirina cih û çarenivîsa sê karmandên xwe ku ji beriya 5 salan ve li Sûriyê hatibûne binçavkirin, li gorî dawîtirîn zanyariyên wê ji aliyê Daişa terorîst ve hatibûne girtin. Ku alîkariya wê bike, zanyariyan li ser wan bide, eger hîn her sê karmandên wê girtî bin, daxwaza serbestberdana wan bi awayekî bilez û bê şert û merc kir. Ajansa Reuters li ser zarê xaça sora navdewletî belav kiriye û got ku xaça sora navdewletî ji bêdengiya xwe derket û navê her sê karmandên xwe eşkere kir. Ew jî Louise Akafî ku perestareka New Zealandayê ew, du ajûkarê wê ne bi navê Ela Recep û Nebil Bexdûnis, her du jî ji regeznamayê wan Sûrî ne. Li gor daxuyaniya xaça sor û zanyariyên wê, her sê karmend dê 13 Oktobera 2013 de dema ku li gel karwanekî alîkariyên bizîşkî berê wan li Idlib bû. Grûpeka çekdar ew rawestandin 7 kes ji wî karwanî girtin. Lê roja din 4 ji wan serbest hatin berdan. Her sê karmendên din jî man girtî. Tanha çarenivîsa wan nediyar e. Lê li gor hin zanyariyên tekeskirî ta dawiya 2018 jî Louisa Hinsaxa li Dêra Zorê bi çekdarên Daişê re hatiye dîtin. Lê her du karmendên Sûrî zanyarî ser wan tanha tune ne. Xaça sor amaje kir ku piştî ji navbirina Daişê û deverên dibin destê wê de li Sûriyê metirsîl sernazkirina cihê Louise heye. Lê di demanha de hêviyê wan hene ku cih û çarenivîsa wan zanibin. Dominic Tilhart, rêveberê xaça sor di vê derbarê de got ku perestara New Zealandî Louise bû yekê karmenda herî dirêj dem di girtin û binçavkirinê de di dîroka rêxistina xaça sor de maye. Her di vê derbarê de hikûmeta New Zealandayê jî beryanha ragihandiye ku bi awayekî bihêz û ciddî lê Louise digere û tîmek li Iraqê jê 12 kesan pêk tê di nav wan de leşker jî hene belav kiriye da ku bigihîne de û çarenivîsa wê zanibin. Louise Kafê 62 saliye. Sala 1988 tevlî xaça sor bûye û beriya li Sûriyê kar bike, li Efxanistan, Bosna, Iraq, Somal û Sri Lanka jî di demên şer de bi xaça sor re kar kiriye. Tevî ku Hesedê di meha Bûrî de ji navbirina Daişa terorîst ragihand, lê tanha Kafê û her du karmendên Sûrî çarenivîsa wan nediyar e.